Li Almanya zanîngehên Duhok û Kölnê rêkeftinek li hevtêgihiştinê îmze kirin. Di çarçovê gaveke stratejîk de ji bo bihêzkirina peywendiyên warê akademî û her wiha bihêzkirina peywendiyên li ser asta navdewletî, lihevkirineke têgihiştinê di navbera her du zanîngehan de hatiye îmzekirin. Serdana şanda Zanîngeha Duhokê li ser daxwaza Zanîngeha Kölnê bûye û Serokê Zanîngeha Duhokê Doktor Dawud Silêman, Ragirê Koleja Pizîşkî Doktor Dildar Hacî Mûsa, Ragirê Koleja Perestarî Doktor Ehmed Mihemed, her wiha Mamosteyê Koleja Pizîşkî Mueyed Xalî serdana Zanîngeha Kolnê kirin li Almanya, ji aliyê Ragirê Koleja Pizîşkî ya Zanîngeha Kolnê ve hatine pêşwazîkirin. Her di çarçovê wê serdanê de şanda Zanîngeha Duhokê serdana gelek beşên Zanîngeha Kolnê jî kirine. Berêz Doktor Dawud Silêman, Serokê Zanîngeha Duhokê ji Kolnê ji Almanyayê mêvanê me ye. Doktor Rojbaş hûn bi xêr hatin. Doktor lihevkirina we di ser çi astî û çi beşan de çi sûda wê dê hebît bo Zankoya Duhokê? Belê rojbaş û zor spas bo vê derfetê. Belê her wekî cenabê we îşaret pê kirî em bi wefdekê hatîne, wefdeka muxtas an jî pispor Di warê pizişkî de heqîqet me seredana Zankoyê Koln kiriye û xweşhalî be me di van du roja de seredanên gelek muxteberat û cihên vekolîna me di navê zanko de kirine û dihî me çavpêkeftin gel serokê zankoya Koln hebû ku nefsî wextî de ew serokê rêxirawa dad ya Elmanî ye. DAAD eva ku piştevaniya madî ya her rêkeftinek yan jî karekê zanistî û akademî gel ji dervey Elmanya tête kirin û tama rêxirawa data ve bo mawê çendîn sala ye piştevan û harîkarê zankoa Duhok û zankoyê dî Kurdistanê ye di wan bernamecê di ku gel Elmanya hey. Belê seredana me yanî ya taybet e bi rastî bi warê pizişkî de. û bi taybet jî girêdayî bi nexweşiyên vegêr an jî vegir ev ê ku neqil bin ji kesekî bo kesekê dîtirê ku dibêjin infectious infection diseases. Me berî du sala seredana vê zankoyê kiribû û di xîlalî semînareke ku wan dayê ser vî babetî me dît ku ev babete geleka girîng e nek bes bo zankoya Duhokê belku bo Kurdistanê hemî û bo komalgehê me yê Kurdistanî. Di vê rê de me daxwaz kiriye ku bên harîkariya me bikin bi taybetî mesela rêxistina an çêkirina protokolekî û rênimayiyê dana dermana û bi taybetî antîbiyotîka ku tête dan îhtîmala pêdivî pêdaçûnekê û rêxistinê bîtin li Kurdistanê. Taban ev e dilgel kertê yanî yê sihê dê ev karê hête kirin. Em wekî maseka akademî me vekolîn û dirasa dê me hebin di vî vî mecalî de. Baş e doktor. Vêca ev heqîqet babetê me. Belê. Yanî ji bilî zankoya Kolnê, zankoya we, zankoya Duhokê, rêkeftinên hev awa yên wekî wê li gel çend zankoyên din yên cîhanî heye? Em heker behsî Elmanya bi xwe bikin me gelek rêkeftin yanî rêkeftinên cuda me gel Elmanya hene. Me heta nû gel Elmanya me sê bawernamên hevbeş me tên an jî dibêjin şadit muşterek gel zankoa Gießen, gel zankoa Baden-Württemberg û li gel zankoa Dortmund ku ev e bo mawê çendîn salan e em ev şade me hey ya muşterek. Me temen peywendiyê me yê zankoa dûkê bi xweşhalî be em çên bêjîn astekî baş dane gel welatê Îtîhata Ewropî li gel Amerîka û vê dîma yekî gel welatê Erebî û di nav Iraqê jî da me ev peywendiye bi başî dîtin ku em berfireh bikin. Elmanya mekaneke an jî cihekî gelekî taybetî heye. Elmanî Elmanî xwe gelekî cidî ne. Muesesatê Elmanî gelekî cidî ne di karê xwe de. Dîmahîk projeyê me li gel Elmanya ku vê gavê dema Elmanî bû tête kirin, vekirina klînîkeke çareseriya wan kesayê ku tûşî mawadê muxedder dibin li Kurdistanê. Yanê ve projeyekî gelekê nayab e li Kurdistanê û Iraqê xirê. Bo vî projeyê hikûmeta Elmanya bû sê sal e di dema me ya malî ketin bi hevkarî gel Camîa Baden-Württemberg ku ev kare tête kirin. Bo me hevkariyên madî hîç pisporekî Almanî heta niha hatiye yan li ber e bêtin bo Kurdistanê bi taybetî di warê çareserkirina kesên tûşî maddeyên huşber dibin wekî cenabê te behs kirî hemahengiyek dê hebîtin? Belê bêguman yanî ema ev klînîke yanî hemî hevkarî û zanist û xîbra Elmanî tê kirin. Yanî berî ku me dest pê bikin xebîr û şarezayê Elmanî li Zankoa Duhokê bûyne û rahênan bi kadirê yê Zankoa Duhokê kiriye. Ev ev proje ku vê gavê me heyînê hevbeş li gel Elmanya mamosteyê Elmanî gel me beşdar in tedrîsê de û ew karê akademîk û pêtiviyê bête kirin. Eger ne eger ev têda nebin heta ew bawernama muşterek jî nadine me. Ji ber hindê divêtin tesîra wan hebîtin. Vî projeyê dîmayî kêm behs kiriye vê madê hûjber bêguman Elmanya bi xwe serpereştî diketin. Camîa Baden-Württemberg serpereştiyê vî projeyê diketin. Çunkî tu zanî welatê welatê xerbî wekî welatekî îştî Elmanya wana şarezayeka dîr û dirêj heye gel karînana yanî ku dibêjin bedaxewe ev karînana madên hûşber. Ev ev dîf daxwaza me bûye û dîf heyqe jî bangewasa cenabê Serok Barzanî bûye ku berdewam tu gotarê xwe de behsî xeteriya karînana madê hûşber li Kurdistanê diketin. Dî vê bangewazê me kar kir bû hindê ku da em vî projeyê bîne Kurdistanê. Em li vê rê eger fırsat hebîtin em spasî xwe bigehîne yanî heqîqet spasî hikûmeta Almanya û her wesa rêxirawa da dikin bo piştevaniya wan ya berdewam ku ev çendîn sal e. Îşaretê pêndî jî bikim ku serokê zankoya Koln ew serokê rêxirawa da de jî nefsî wext da. Ji ber hindî daniştina me li gel serokê zankoyê dihî gelek ya bi mefa bû û geleka girîng bû bo vî projeyê me ku me li ber em li Kurdistanê cêbecê kê. Gel layanên peywendîdar. Baş e. Li ser heman mijarê doktor hîç hemahengiyek dê hebîtin ku xwendekar, qutabiyên zankoa Duhokê biçine derve, biçine Almanya li zankoa Koln yan zankoyên dî bixwînin? Belê, bi nisbet Zanko Koln me ev guftûgo jî me li gel wan kirîne, babetê hinartina qutabiyan û bi taybetî jî xwendina bala û qutabiyên yê doktorayê çunkî vana ev muxteberatê ku wana li vêrê heyn bi rastî û ew ecîzê tibî evê ku wana li vêrê heyn me nînin. Û me ev daxwaza ji wan kir û wan gelek bi singekî berfireh pêşwazî li vê pêşniyarê kir û vê daxwaza me kir. Û em serhindê kar dikin ku vekolînê muşterekan bikin pêk ve. Çunkî data me gelekî tên li Kurdistanê bes me muxteberat nînin ku em wan data an wan wan ku dibêjin karê pêtiviyê akademî em li Kurdistanê bikin. Ez vê vê barê de me ku em dê şîn gelek karê vekolîn û karê akademî pêk vekin. Me mesela bo babetê dirasat ulya me ji wan xwest me got eger qutabiyê me bête vêrê bo ma wê çend heyveka li vêrê bîtin karê muxteberî li vêrê biket û bi zivrite Kurdistanê wan gelek ku dibêjin singekê berfire û bêy pare yanî bêy ku para ji me werbigirin hazir in ku qutabiyê me werbigirin. Me dawet kirin ku bêne seredana ma Kurdistanê bikin. Dîtina min taben Ev proje projeyeke Kurdistanî ye ne bes yê Zankoa Duhokê ye û bêguman heta yanî hikûmeta me ya ya Kurdistanê em daxwaz dikin ku bête serxet û piştevaniya me bike çunkî ev karê ku em dikin ji bilî babetê akademî babetê dana dermanê antibiyotîka bo wan kesên ku tûşî nexweşiyeke vegir dibin babetekê yanî girêdayê mujtemî be û hemî Kurdistanê be. Me projeyê heyî me efkarê te heyîn em zewrî nebe em dê paş pêşkêş bikin. Herî zêde doktor terkîz li ser kîjan nexweşiyan hatiye kirin ku çareserî jê re bê dîtin yan jî kar li ser bête kirin da ku rê li pêşiya wê bête girtin? Taban ez backgroundê min ez muhendis im yanî ez ne doktor im bes ev dîf têgihiştina min em nexweşê vegêre vê ku têne neqilkirin yanî ji bo kesekî Şêt bişte kesekê dîtirê bi rêka vayrûs û bakteriya. Evana li Kurdistanê bi dîtê geşta min taban antîbiyotîka bû tête dan. Wekî ez dîsan tê geheştîm me rênimayî îhtîmale yê rêk û pêkê dirist me protokol îhtîmale em pêtivî protokola bîn û rênimayê dirist bîn ku ev bi şêweyekî dirist bê bête dan û ev bête rêkxistin li Kurdistanê ku ev ê hetmen dê tesîreka geleka mezin li. Barê sihê diket û heta yanî mesrefê dermana li Kurdistanê. Ev projeyeke ku bi sporê li gel min û bi sporê Kurdistanê em dibêtin gel astê bilind baxvîn û gel layenê peywendîdar em wekî layenekî harîkar taban karê me û Wezareta Sihê têkel e mamostayê me li defana dewamê dikin û dixtorê xestexana li def me dersa dibêjin em tewakerê têkidûyî ne em hêvîdarin ku em bişên piştdariyeka biçî bikin vî mecalî de harîkariya ku dibêjin layenê peywendîdar bikin Kurdistanê. Gelek gelek spas Doktor Dawud Silêman Etrûşî, Serokê Zanîngeha Duhokê ji Kolnê ji Almanya tu bûyî mêvanê Rûdawê bi hêviya rojeke xweş û serkeftin. Her hebê. Gelek spas.